پیشفشونن دا عالیه پیواجو آشتی و چراسری دا دقیقه سیاسی دا بردام دکه هفدیتم بردام دکه پارتیین سیاسی را دا وی ناف برده دقیقه نافخایی کرده دا جی لبو تفگره که ها دا چاره مها یکی دا یعنی مها ریبندان دا ویل آمده لسر ماف هیویه متینگک بیلدار خستن جعالیه سازی و دزگین سویل و کدام پارتی دبه پجی پشکریا و متینگه دیگه اوج دنافدانا دناف ارگانیزاسیونا و متینگه دانه باشه پیواجو بربکو و دچه گاوین حقوقی و کنگ بناوتن لسر و مجاری از برز گلجان قشما سایید را باخوم که او بخاد همان دمده هفسروکا İnisiyatifa Yeketiya Demokratike navê gelek dirêje bi xêr hatî. No xêran zor spas. Gelek spas dikim vê pirsim mafê hêviyê berî hemû gavan ji bo we yan ew jî yek ji wan gavên ku divê bê avêtine. Mafê hêviyê û azadiya Birêz Öcalan bû me berî hemû gavan e. Ji ber çi ez wêtînim ziman? Hûn jî dizanin, hûn yek û yek dişopînin, wan nûçan jî serê çêdikin. Yani eva bejin salake pevajiyeke nû dest pekir. Peşiya ve pevajiye rastî jî dema hat wekirin gore giranahiya ve pevajiye jî gere mirû gavan bavêje. Em îro berê xwe bidene her tim gavê berçav gavê şember aliye PKK ve hatın havetin hatın dayın. PKK xwe feskir, PKK çekê xwe sot, PKK kongre xwe ya feskir ne pek anî li em berê xwe dene aliye devletê mixabin hê jî gavekî berçav gavekî şember tune ji ber çi em vê dibêjin eger îro pêvajiyekê dest pekir bi aliyekê ve devlet ve aliyekê ve Birêz Öcalan e. Gere şert û mercê Birêz Öcalan ben guhertin yani. Hem aliye fiziki bê azad kirin hem jî ji bo mafê hêviyê derkevte holê. Yani gere kerem ke. Başa vê pirsim niha pêvajo êdî hember bi dawiyê ve diçe aliye komisyona partiyan de ya meclisê de. Herkes rapora xwe de hemû partiyên siyasî dem partî jî we jî da. Vê pirsim û niha li bendine kîjan gavên berbiçav bê avêtin. Mesela zimanê Kurdî xetewaya sora yan û ser dikarin nîqaş bikin. Rapora ma xwe çapemeniye de jî derket we jî şopandiye. Ya xalê em dixwazin tiştê em dibêjin tiştê nûnînin em vê bînin ziman. Yani hinda sala ew berxwedan tê dayîn ji bo hindek tiştan tê dayîn. Îro jî em bêjin ew derwebiye. Ew derwebiye gere wê derê em gorê mafê gelan, mafê gelê Kurd, gorê zimanê gelê Kurd, gorê çanda gelê Kurd, statüya gelê Kurd van gavan bavêjin. Çi bavêjin mesela berbiçav? Daxwaza me ew em dixwazin ku Birêz Öcalan awayeke fîzîkî bê azad kirin û mafê hêviyê derkeve holê. Em dixwazin ku zimanê Kurdî zimanê zikmakî bibe zimanê fermî û bibe zimanê perwerdehiyê. Em dixwazin ku qayyûmê hinda sala tewêjin ser îrada me îradeya me qesd bikin wan qayyûman paş ve bikêşin rêveberiya xwe cî bila bikare karê xwe ji baş bîne. Em dixwazin ku siyaseta demokratîk bê avakirin bingehê wê bê çêkirin. Çek hatın berdan, çek hatın sotin. Ew gere bên cih bigirin ve derê ji ber wê gere makezagon bê guhertin. Wekî siyaseta demokratîk bê meşandin eva gavê em dixwazin ye îronînin yani. Em her tim wan gavan dixwazin. Ji bo statüya gelê Kurd em wan gavan dixwazin. Ji bo asla tewahiya pêşiya gelan wekî bê wekirin. Her gel çanda xwe ve hunera xwe zimana xwe bikare jiyana xwe berdevam bike em wan gavan dixwazin. Pirseke dawî jî bikim ji ber ku gelek münaqeşe van roja tê kirin û zanin peymana dehê adarê heye navbera Hêzên Sûriya Demokratîk û Serokê Demkiyê Sûriye Ahmed Eşara da pêk hat. Niha gelek guftego tê kirin li Tirkiye. Wan çawa dibînin van guftegoyan yani mun maqûl dibînin pêvajoya li Tirkiye û Bakur bi pêşveçûnên Sûriye û Rojava bê girêdan wekî şertekî derxin pêşiya we. Ji bo şert na li belê cihekê tiştekî êrînî çebi serbeşêdî jî bandora wê heye. Cihekê neyînî çebi serbeşêdî jî bandora wê heye. Em dixwazin wek înisiyatîfa Yekîtiya Demokratîk wê jî bînin ziman. Eger tu gel Kurdê nav sînorê xwe da aşitiyê pêk bînî îro ser aşitiyê biaxivî. Gere tu gel Kurdê dî jî باخوی هر تم دینن زمان بلکه با هشمندی باوک سالاری مردولت او سینور نوبر آمده چکینه لبلی ام خوش کو برای هون
em yekin yani em yekin ji ber wê yekê eger tu aliyê Bakurê Kurdistan ve aşitiyekê pek bînî aliyê Rojava aliyekê dî tiştekî cuda derînî holê ew nayê qebûl kirin em wek înisiyatîfa Yekîtiya Demokratîk jî wê qebûl nakin ji ber wê yekê aliyê Rojava ve jî entegrasyon bejnî entegrasyona demokratîk dehê adarê çi derketiye holê gorê wê mirov guhê xwe bidete evê guhê xwe bidete gelê Rojava guhê xwe bidete gelê Sûriyê yani vê derê mirov bandorê neke mirov bihê li bila û bixwe vê biryarê bidin. زۆر زۆر سپاس. Spas xwe serserim serçavêm. gelek spas dikim ji birêz Gülcan Kaçma Sayîd re ku ew bixwe hevseroka înisiyatîfa Yekîtiya Demokratîk û di heman demê de jî parlamentera Dem Partiyê ya Wanê ye.